Ji Danîmarka ji bajarê Varde Xilusî Omer koordînatorê Platforma Efrînê ku yek ji wan rêkxistinan e ku name ji Antonî Guterres re şandine mîvanê min e bi xêr hatî. Hez kir destpêkê bizanibim we daxwazên xwe gihandine Antonio Guterres ti bersiv ji we re hatiye yan na? Êvar baş mamoste Dilbixwîn. Silav û rêz ji te re û ji taqimê Qenata Rûdaw û ji temaşevanê hêca. Bi rastî name 41 munezeme li ser îmze kiriye. Me şandî ji me şand me bi rê kir lê hîn tişt ji me re nehatiye. Nameya we gihîşte cihê xwe? Name gişt cihê xwe, gişt sekreteriya giştiya Netewiyên Yekîtiyê Yekbûyê Seyid Gotêrêş û em bi hêvî ne ew cihê xwe bistîne û yanê belkî dibe ki cakê şaş bibin û û guhê xwe bi me din yan. Baş e ew hûn behsa gelek min behs kir yanî hûn gelek daxwazê we ji Guterres hene. Binpêkirinê ku li Efrînê hûn behs dikin û Tirkiye li Efrînê ye û hûn gelek daxwazên din dikin. We ev tiştên ku li Efrînê dibin kirine dokomênt kak Xilusî. Yanî bi belge wesîqe li cem we hene ev binpêkirinên ku çêdibin. Tabî bi rastî kak Dilbixwîn ji 2018 de Efrîn Platform karî xwe dike. Ez ser Efrînê de Efrîn Platform şûra xwe bikim. Baş. Li ba me yanê lîcan hene, lijnak tewsîq û qanûn heye. Çar sal in ev karî xwe dike û mekanî yanê cisûr bi munazametin din dê hundirî Sûriyê de bi cibaynana. Yanê karî me niha fere bûye em bi tev platforma genim û zeytûnê dikin, qemh û zeytûn bi kesî di yanî hew jî karî xwe li serî kaniyê dikin û li Tel Ebyad dikin. Mekanî mekanî xwe mekanî xwe bi hev gando û git bibînê hero îmzekirin yanê heta Tel Ebyad û serî kaniyê û û qemh û zeytûn û menasat Efrîn vana giya îmze kiriye delîl no kar bi hev re dibe. Mekanî çi ser dînana mekanî kesinî me yî di heta li Washingtonê kesên me yî Sûrî hene tehalufê Sûrî wetanî li Washington ez bawer dikim berî vê bi çend roja we bi Seyid Aram Dûmanî re jî liqaek çêkiribû. Ew jî dostê me ne yani em karî xwe tev hev dikin. Bi rastî lîcanê me karî xwe dibînin, me nameyê me derin yanê derin ji di her di munasebakê re em dixwazin dengê miletê me yê Efrîn êşeka milet temsîl kin yanê bi qedrekî em kanibin. Li gor wesîqeyên li cem we, li gor dokumentên ku yanî li gor ew arşîfa li cem we heye li ser wan binpêkirinên ku çêdibin. Çi çêbûye kek Xulûsî? Yanî dokumentên di destê we de çi dibêjin? Ew ên ku hûn didine raya giştiyên re nav dewletî. Tamam. Wesîqê me em pir terkîz dikin ser liqaîd muheqiq dewlî ê lijne tehqîq dewlî di Sûriyê melefî Sûriyê teslîm biriye. Erê. Em ji wî re em ji wî re şahîda tînin. Eva tev û muhim e. Yani şahidkî xidan êşek. Kesî wî miriye, kesî wî binçav e, kesî wî erdî wî çûye, kesî wî tezîb bûye, kesekî îxtîsab bûye. Ev şehadena pir tesîr kirin di her şeş meha, her şeş heyvayanê wextî beyanek derdikeve ji lij tehqîq dewliyê di Umem el-Muttehidê de cî xwe dibînê. Yani te ekîd mutabaa kirî vê teqrîrna tê de çê rê dibin ino vê fesaîlnê cîhadiyîn û îslamawî yani fezaya al Efrîn dikin li serî kaniyê dikin li pêtir li serî em dibên Efrîn em çerê Efrîn dikin ji bo çi ji bo gihîn 120 yani miletî me Kurdî di Efrîn de mayî ye. Lê li serî kaniyê pênc mer yanê wekî em dibînin mayî ye. Li Tel Abyadê yanê merin li ser pêça mane Kurdê me. Welîzelek întîhakat bi heqî meriya li wir kêm e. Lê miletî me nîzîka 75 100 hezar însanî me Kurd di hundirê Efrîn de heye. Û em nikanin baş baş ihsa kin li enî memnû e ey kes di wir de yanî ke ke munezema ke yanî wefdik derbazî Efrîn bê. Ev jî yanî muşkilak e. Sebî vê yanê ez dibêm tesîrî me û dokumentî me em çê dikin. Yani mesela me em yek ji berî vê bi sê sala me mafaqa Amnesty bir. Manzamtel Efû Dewliyê ji me re hemlakê çêkê. Bi rastî dîsa tesîsek di wir de jî em pê dihesin heye. Muwafaqa di mutemerî wa û am de hat û ser wê de jî berî vê 4-5 roja hevalî me di çi Munazamtel Efû Dewliyê de Can Elo ji me re açıq kir ge yanê di ser re xwe baz didin. Aha, li ser re nawestin. Yanî ew amnestî jî tu dibêjî amnestî jî cidî nagire mesele ew binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin? Bi rastî nabe ez cidî nagirim. Yanê wek em mewqifî niha vê dewletna dibînin yanê çi melefî yanê Şemal Sûriye yan em nav lêkin Şemal Sûriye Tu dibînê yanê gi dikeve siyasetê, gi dikeve mesaliha, bazar li ser çê dibin. Bazar li ser yanê mileta çê dibin. Yanê yanê dest pê kê ji 2000 yeka de siyaseta teğyîrê demografî li Sûriye dest pê kir li Qabûnê, li Dareye, li Rîf Qisêr, Humus, li Fûa, li yanê ji Sahil û piştî Îran ketê û piştî Rûs ketê nîzam hîn şecî ne bi sahil tenê bigirê sahil û Rîf Humus û û Dîmeşq jî dam kir yanê ev dî miselesek heta bi hudûdî İsraîl here eva Hizballah Lubnanî ye Fesaîlî Îran de'm dikê Jê meselen ev ên Heşd Şebiyê, jê Zênebiyîn filan in û nîzamî rejîma Esed. Belê. Vana destpêk bi texyîr demografî kir. Kesît Sinnî ji Ereb û Tirkmana gî bi sefqata bi bazara derbazî ji Idlibê de, Efrîn, Ezaz, Bab, Tel Ebyad, Serîkaniyê yani vê mentiqa gî hanîn tê de Tê de Tirkman û Ereb dînan û Kurd jî tu dibînê bî goçber bûn ew jî li Şehbayê û li mixeyematên li Cizîrê û li li Tirkiyê li Kurdistanê dimînin. Yanê vanaha merhela didiyê dest yanê wek em bibên rûbaiya ke em nî mitefeq li ser vê miletno. Tirkiye Tirkiye destpêkê got ez şoreşê hîmaye dikim. Lê hir û açiq dibe ji miletî Tirkman û Ereb re ino Tirkiye ne dostê mileta ye. Tirkiye dixwaze bazarê bike welîzalek dibe hir û em kê tewtîn kin. Nabe deh sal in hev miletî Ereb û Tirkman goçber e ji Humsê û ji Şamê û ji Dêrizûrê û ji dera. Evna em helekê dînin çareserîkê bibînin evna biftilin cî û warê xwe. Ne ez werim hînim vana bikim tewtîn mesela Sûriyê Bazarê biqedînim û Ereb û Tirkmana di gundê Kurda kim yanê. Lê ma gel û Kurdê ku da herin. Belê. Gelek spas Xilûsî Omar, koordînatorê Platforma Efrîn ji Danîmarka.